Hêlîn Mistefa keçeke me ya zîrek e, ji gundê Maşûqê ye. Gundê Maşûqê jî gundekî Tirbespî ye li Rojavayê Kurdistanê. Me dît ku ev xanim di warê xwe de keçeke gelekî jî hatiye. Me got em ê îro behsa wê bikin. Hêlîn weke hemû Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku biçe Ewropa koçberî Tirkiyê dibe, di sala 2013 de ji Tirkiyê xwe digihîne Almanya. Li bajarê Münster li Almanya peymangeha geştyarî û rêveberiya otêlan dixwîne. Li wî bajarî di sala 2019 de dest bi karê li nava balafirxaneyan dike. Ew li nava balafirgehê kar û karê boarding û checking dike. Kêm Kurdên me hene bi rastî ku di wî warî de kar dikin, karekî cuda ye. Ji ber karê xwe Ji ber ku gelek li balafirxaneyan û bi şerîketê balafiran re kar dike, li gelek welatan jî geriyaye. Hêlîn Mistefa karmenda balafirxaneya Münster ji Münster li gel min e. Hêlîn xêr hatî, kêfxweş bûm. Bixwîn ez jî gelkî kêfxweş bûm. Hêlîn min meraq kir bi rastî meselen ez ewqas li welatan geriya me min li gelek boarding û check-in û check-out kiriye min bi rastî kêm keçên me yên Kurd dîtine Ku tu biçî li hemberî wan rawestî û ji te re boarding û karta boarding bide te û checking bike. Ev mesela vî karî çawa hate fikra te, te çawa dest bi vî karî kir? Bi Xwedê mesela vî karî kek Dilbixwîn ji zû de me hej vî karî dikir. Ez hej kesê ku hej siyahet dike hej vî karê halo jî dike. Ji ber wilo jî wextê ez hatime Elmanya min dît weke firsetekê min got ke ez dest pê bikim. Min Min rê dît û min xwend tê de, piştî xwendina xwe jî ke ez ketime vî cihî de yanî zehmetî tê de heye, gelekî zehmet bû, pêşiya wê gelekî zehmetî hebû meselen? Zehmetiya wê çi bû? Zehmetiya wê na ji ber niha ê min weke dizane ez ne bi şirketa re me, ez dîrekt jî bi metarê Mûnister re ez kar dikim û zehmetiya wê na ji ber yanî heta beriya pênc sala jî tu ji welatê xwe derketibe li xelfiyê dimeyzenin bê ka însanê hanakê întîma ewî di ehzaba de heye ser DAIŞ'ê ser va meselê halo jî gelekî ew dikin yanî tehqîqeke gelekî pê ew dikin heta ku însana zû qebûl dikin zû bi zû yekî qebûl nakin yanî xwendinê dikarê xilas kê bes mesela ku tu dikeviyê de piçkî vêca zor e. Xweşiya vî karî çi ye xweşî? Xweşiya vî karî bi rastî em ji min re hesêb dikim ê min ez ji xwe re hesêb dikim weke hîwayekê ku ez diçimê de ez hesêb nakim ku ez diçime şixul ez bi ez her car dibêjim ku ez di roja belkî ez teyarê nebînim ez nexweş bikevim. Aha. Bes Sefera bi teyaran sefera yanî mesela tu tenê karî boarding dikî yan jî tu weke hostês di balafiran de kar dikî? Em karin her du ka bikin bes ez niha bêhtirê wê ez ser check in im ez ser boarding im yanî em karin her du ka em karin wê jî bikin bes ez bêhtirê wê na ez dixwazim li erdê bê yanî dikeme boarding û ez karê xwe digirim. Hêlîn zanî min çi meraq kir? Meselen Qasî ku min dîtiye, piraniya ew kesên ku boarding dikin, çi keç bin çi xort bin, dema tu diçî mesela pasaporta xwe didî wan, pasaporta te dinêrin, skanin dikin. Ne zêde yanî ne zêde kêfxweş im bi rastî, nizanim çima yanî gelek kes heta ji min re dibêjin mirov diçe dema ku diçe boarding dike meda wan rûyê wan tal e, meda wan tirş e. Min dîtiye yanî belkî nizanim Tu jî rastî berî ku tu vî karî bikî tu rastî wan tiştana hatî yan nehatî. Wek polîsan teamulê dikin dibêjin. Erê carna jî belk ew bi xwe tê werê ya ew di ewa esasekî şixulê me de divê em her car jî dev bikevin bin bi bi misafir re yanî divê em wînakê weke bê em hesê bikin rehetiyekê bidinê de. Wîna ne ne tirsênin ji seferê ji ber gelek jê tu zanê ku fobîya têran bi we re heye, ji cihê bilind ditirsin ew na. Ev jî ser tiştekî belkî şexsî dimêne, carna hinek jê hê dibin xibretê de ne, gelek cara wa refut jî dikin ser vî esasê hanê ji ber divê şertekî esasî ku tu eletol jî tu bi devkend bê û tu bi islûbek yanî xweşik tu bi ê. Mêhvan re tu weke mêhvanekî te ye li malê yanî ew çi bêje heq bûyî re ye heq ne bi min re ye. Divê ez wî tehmûl bikim. Ema ev tiştekî dîtir go wilo çêdibe belkî ev ser tişt ne şexsî ne însanê go ew belkî carna wilo hê di bin xibretê de ne hê xilas nekirine ev tiştê ha. El vîdeoyek te dinêrim Ronaldo weke ku vîdeoyek niha derbas bû. Kesayetiyên wiha ser te re derbas bûne ku tu mesela Cristiano Ronaldo min dît vîdeoyeke te de. Rast e Cristiano Ronaldo min sê rehlê wî nake min check-in û boarding her ser ez tenê ser rehla wî bûm. Ber rehla wî xas bû ne rehleke bi ya bi milet re bû. Min jê re check-in jî çêkir û min jê re boarding jî çêkir heta gi teyara wî narabû. Aha tu bi çi zimanî pê re axifî? Almanî, Îngilîzî, ne bi Kurdî? Axiftin Îngilîzî bû, axiftin ji ber Cristiano nizanîbû bi Almanî û bes tirs tişteke ku ji min pirsî gote min got ma tu pêşî got tu Portugalî, min got na got tu Tirk î, min got na ez Kurd im. Ji min re got min got roj baş, got roj baş yanî bes gelekî kurt bû ji ber ez ser kar bûm tu zanê mesela kar yanî yek nikare wilqasî bide û bistêne bi wana re. Te baş kirî, te bi kêmanî Ronaldo, Cristiano Ronaldo fêrî gotineke Kurdî jî kiriye. Tiştekî din hêlîn. Mesela kesên ku kîlo tu zanî xelkê çima dixwazim behsa vê bikim. Mesela xelkê me bi taybetî dema ku ji Rojava yan jî cihekî din vedigerine Almanya bi çentî wan gelek in. Yanî ji kîloyên xwe zêdetir zêdetir dibin ne? Baş e mesela baş e mesela kesên ku kîloyên wan zêde bin û dikarî wan re bibî alîkar bêyî ku peran bidin. Kak Dilbixwîn ev meseleke bi rastî gelekî muhim e ke ez niha ji xwe re bêjim ez karkereke ser vî karî me, ez bi we re ez gelekî dixwazim ku ez alîkariyê bi kesê li pêşiya xwe re bikim bêhtir şirketa teyeran re ji ber ev kes bêhtir mihtacî vî ewê ne alîkariyê ne ji şirketê. Ema bes tu naxwazî jî ji ber wextê ku tu va tişta çêdikê va trênînga û tedrîbata tu çêdikê tu zanê bê çiqasî xetera wê heye wextê tu meseleke wilo jî tu Tu derbas bike ez nikarim weke bê 200 însan dikeve teyarê de şaşîtîk tê de çê bibe ev teyare were xwarê yanî weke niha beriya fetrekê me dît teyara hindê yanî gelekî sebeba wê nake sebeba wezna zêde ye tiştin hene ji bo ji bo wa kesayê yek arî wa dike bes gelek cara jî ke ji wa were ku enu yek naxwaze arî wa bike ya ema yek feyde li yekî nabe ez dixwazim ku zû rehla min xweş bi derbas bibe De ez jî zû vegerime mala xwe bes ema 5 kîlo 6 kîlo zêde hesêb ke her teyarekî 200 kes tê de heye. Çiqas wê wezn zêde bibe. Dewamê we sabit in Hêlîn? Diyar in yanî her roj dewam yanî di heman demê de ye dewamê we? Dewamê me mişkile, dewamê me piçekî dewama me nexweş e. Ji ber ez karim ji te re bêjim niha havînî hema ez bêje li metarê dimênim. Ez xweşik heyata xwe nabînim di mal de û ew na. Yanî şixul gelekî cem e heye. Havîna mûsimê siyaha ye gelekî cem e şixul çêdibe. Û şev ez gelekî dewam dikim. Niha weke niha îşev ez ê niha gavekî dê ez ê herim mirştexilîn jî got zû were min got na ji ber mewedeke me heye ez Bi televîzyonê re ma ez ê piçkî dereng werim. Ez ê çû bimênim heta saet pênc şeşê sibihê yanî hetî teyare rabê. Got nerabê ez mecbûr im bimênim. Aha karê we gelekî zehmet e bi rastî. Tiştekî din meselen roja herî baş ji bo kirîna bilêtên erzan, tîket, çi roj e? Erê. Min danîbû ew nake roja duşemba tîket erzan dibin, roja sêşemba êvarî heta çarşembe sibê Ev wextekî gelekî baş e ku tu tîketê bikirê. Bi roj yan bi şev? Bi şev, şeva sêşembê û bi roj çarşemb. Yanî duşem li ser sêşemê? Duşem li ser sêşemê yan? Duşemb erzan dibe. Yanî dernakeve sêşembê derdikeve. Sêşembê êvarî karin ino tîketa meyzênin. Hêlîn gelekî spas, kêfxweş bûm û Hûn kêfa me tînin dema ku karên wiha cuda cuda dikin û dikevine cihên her kes dizanim nikare biçe li wan deran kar bike zehmet e weke te got. Kêfa min gelekî hat. Te here bî dixwazî gotina dawî bêjî tiştekî bêjî? Ez dixwazim dawiya talî bêjim bi rastî got miletê me gelekî ji vir têne Erbîlê. Haya wa ji tiştekî hebe her car no check-in'a xwe çê bikin gelek şirket hene bilêtekê didine wana kê kektir bixwîn ew bilêt belkî tenê wa dighêne nava metar dizane yanî têne metar gelek pere didin ji ber mesela hinek ji wê online qut kin danîne 150 euro wê bê ve erzantir e ema bilêt bi 150 nîne heta Erbîlê haya we ji vî tiştî hebe check-in'a xwe meyzênin kursiyê we ber hebin yanî hûn bilêtekê bikirin ne bilêta we vala herê hey ji vê nuqte ya esasî hebin her car. Û rojê bi seda weke bê di metar de ez dibînim goş rehlê xwe dimênin li ser vê nuqtê. Ez gelkî pê aciz dibim bes yek nikarê arî wa bike. Gelekî spas. Hêlîn Mistefa, karmenda balafirgeha Münster ji Almanya ji bajarê Münster. Gelek spas ji te re jî kek Dilşad.